عێریشên çekdarên artêşa niştimanî ya girêdayî Tirkiyê bo ser navçeyên derdora bendava tişrîn û pira qereq qozaqê tund bûne. Hevdem ji du rojan ve balafirên şer ên Tirkiyê jî pêgehên hêzên Hesedê û wêstgeheke elektrîkê bombebaran kirine. Navenda ragihandina Hesedê dîmenên paşmayên şer belav kirine û dibêje ku şervanên wan tevahiya êrişên çekdarên girêdayî Tirkiyê tê kişkandine û şerê herî dawî de 13 çekdar kuştine. Li gorî zanyariyên herî dawî ku rewangeha mafên mirov belav kirine, di nava du rojan de 85 çekdarên artêşa niştimanî hatine kuştin. 16 şervanên Hesedê canê xwe ji dest dane. 8 şervanên Hesedê birîndar bûne. Di derbarê şerê bendava tişrînê û pira qereq qozaqê de endama fermandariya giştî ya YPJ Rohlat Efrîn daxuyaniyek da. Bi rihê berxwedaniya ku li bendava tişrîn û pira qereq qozaqê tê meşandin, îro ku ji cîhanê re ji rojhilata navîn li tevahî Kurdistan û li hemû Bakur rojhilatê Sûriyê re bûye mînak, hemû gel yê ku ji vê berxwedaniyê hêzekî pir mezin digire ji vir heta bendava tişrîn û heta pira qereq qozaqê em divê bîr û baweriyê dan ev berxwedanî wê hemû dagirkeran bi bin bixîne. Li civîna El-Aqebe li Urdunê ku di derbarê Sûriyê de hatibû darxistin, beşdarên civînê ji wezîrên derve yên welatên Ewropî, Erebî, Amerîka û Tirkiye li hev kiribûn ku tu welat destêwerdanê karûbarên Sûriyê yên navxweyî de neke. Li gorî hin çavdêr û şopîneran, şerê Tirkiye li ser xaka Sûriyê li kêlek aliyekî Sûrî li dijî aliyekî din ê Sûrî destêwerdaneke eşkere û zelal e. Hüseyin Umar, Rudaw.